Navê Mihemed Elî Salih Silo. Zarokê me sê heb in. Keçikek û du lawik e. Emrê me 42 sal e. Nexweşiya me stêr cûbir e. Ji stêr cûbir serê min de ye. Serê min de ye li vir dibe celta. Celta serê min dixe her meh ez dikevim. Ez dikevim carna du roja carna meselen saetkê di dua ez radibim ser xwe. Mala me navêna Dîfal Wetenî û Îdara Zatî bû û sala bîsta şer çêbû û Dîfal Wetenî girtin ser me û li min xistin ji wê çaxê de ez nexweş im û heta niha ez li erdê me. Min girtin çima ez Kurd im û li min xistin ez emelîkirî bûm Rûsî wan zanîbû ez emelîkirî me Rûsî li pişta min xistin cê emeliyê. Û ez li cem wan mam, xelkê min hatin ji nav lepê min derxistin û ez ji nav lepê wan derxistin û ez anîm malê û ji wê çaxê li erdê min heta niha. Ew ya pûç bûye. Ê dimûr e, davê destê me, her destê me û nigê me giş xwîn têr nar û nayê. Berê dikanek me hebû. Ez ji xwe li dikanê dişixulîm. Ji derga ku Dîfan Wetenî li min xist ez nema karim. Teqrîben li nigê min e nigê min. Ez teqrîben mehê 300 hezarî ez derman dikirim. Ez li erdê me, ez nema karim.